Sala 76 em destran gundî kiriye. Hel 76ê tecîlata Amê tecîlata Amêdiye bû. Min beykereyê wê çêkir, tomar kir. Destran piştî gem ez xwe çax bûme careka dî pêş meregatiyê çûne heta heta vê dîmayê çûne Îranê çûne Tirka û pêş meregatiyê çûya re wek dêm stran gotin nav pêş meregatiyê û gunda û çûne dewatayê û tiştayê û min stran gotin. Şairê stran bêje tingî şairê menteqên me hingî şairê kêm bûn. Stranê tingî stranê taw bûn û dirêz bûn folklor bûn. Nav nêrwe ya Mirtî Xan hebû, Zêroyê Elî hebû, Selam Bêbûy hebû, nav Dûskiya Fetah Dûskî bû, Mistefayê Xelîfey bû, nav Rêkaniya yekê gotê Husên, Husênê Reşûy stran gotin, Şemdînê Koçerî stran gotin, Mihemedê Mele Se'dî Bêzelî stranbêjekê muhîm bû stran gotin. Şahîn Xalkî stranbêjekê muhîm bû. Bes Fadînê min nedît bû bes Bekerê tim gulê bûn. Meha jê bû stran ecêd gotin. Xelîl Bakozî ew hebûn, Îsif Ebixota. Hikmetê bane eylê birza xanimanê bamîran û babagane mîrê mîr yîr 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 ade yar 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 de begî em sebelayê. Strana hingî bêy bêy serhatî nethate gotin. Bêy rûdan nethate gotin. Rûdan ey da bît. Hingî jî qelemê qewî nebû yanî medrese û filan û bêvan û man xelkêkî rewşenbîr û filan. Ew ew tişt heme başî û xirabî bi hunerê tane vegeran. Hunerê tane gotin. Heta şên bê me te pênasa me pênasa Kurdî yanî ezmanê Kurdî heta nû kemo ye boraptî bi hunerê mo ye. Yêdî stran dayê te gotin wextê yekê zulm êkê kiribû. An tehdalêkê kiribû malê yekê lê vegiribû da stranê ser bêjin. An heta stranê eşqê stranê eşqê bê asas nebûne. Êkê yê dovê ne dorê. An da kujin, an da xwe gel çît. Wextê gel çû da çite nav mala êkê, eger başî gel kiribû da straneka başî pê bêjin. Eger xirabî gel kiribû da straneka xirabî pê bêjin, kesê dê ew xirabî nedikireve. Dibê te eke em jî vê xirabî bikin, ev seyf te bi serê me jî. Heta ke gelek stran jî tey nûçe jî marûf in. Serhindê wekî Hesenê Mala Mûsa wekî ev meqamê şera wekî Mîsê Dimekê Mîrê Bûta, Şoreşa Simkoyê Şikak, Şoreşa Seyîdxanê Ker. Ev heme heme stran pê hatiye gotin. Yê ta ke ev stran pê nehatibûne gotin ew terîx do berze bin. Mala Bedirxan Begê heta Şoreşa Mala Barzan Şêx Ehmed û Şêx Ebdilselam Şêx Mehmûd ev hemû stran pê hatiye gotin. Li berdayê xanmanê babekane hecî kesanekê ji mala û babê xwe rabû destê xwe danê ser danê Eynelîka eylê dibêjîn me jî bajê begê bine mala Bedirxan begê mîrê Botan e mîrê mîr yîr ay begê mîr yar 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 Devaxê em ser bilayê. Heqîqet strangotin ne bi te manawerê ku dê jiyanekê ku te peyda ket. Jiyana te peyda nabî te bi heqîqet e. Xas menteqên me de wek wek edet û teqalîdên me. Ev ji teyne stran gotin bû êk lê bû tête gotin bû terîxê her miletekî bû terîxê tu miletê we qewime ka çi başî û çi xirabî bi ser de hatîne xwarê. Ev e yek. Ya dî bû dilxweşkirina miletê we. Ev e du. Ya sê xelkek pê hişyar dibû. Xelkekê ew şoreşa Şêx Mehmûd nedîtiye ku çi hatiye kirin. Xelkê nûke nedîtiye, em ê nedîtiye. Bes weke ev stran têde gotin ku saxa te gele cure gulê wê wextê dibihîstin. Dê hesrey bû peyda bît ku belê remzeka kurdîniyê yanî ya hişyariyê dê peyda bît ku belê li berî me jî xelkeke ev ev şoreşa we kire. Ev zehmeta we bire. Bû çe bû ev milete bigihîte xwîna wekî. Huner hişyarkirina hemû miletan e. Walla dixwaza min li gencê nû ke ew e. Xas ew ew gencê dengxweş. Strana folklorî gorînê tê de nekin. Xasa stranê şera we çunku ev stranê şera terîxê dibû hey. Eger yê teşqeke gorînê jî gorîneka dirist tê de bikin mişkîleyê ne bes ev stranê şera vê terîxî Gurînê tê de nekin û bara pitrê jî bizirine folklor. Çimku folklor pênasa mileto ye. Her însanekê folklor nebî, folklorê wê zeîf bî yanî.